Temaşewanên me wek bernameya taybet a erdhêje me îro bere xwe daye Hatayê, navçeya Hatayê Samandaxê. Li vir jî tofanik mezin e. Ku em binêrin vira xebatik çawa dewam dike em bi hev re wê xebatê bibînin. Heval merheba te qewat bi ji we re. Merheba ser çava ji we re. Ji we re jî qewat bi. Saxbî spas. Hevalên min nav re xebatik mezin e, zêdetir ji hevalên dildar in, em bêjin saziyên sivîl in û partî hene. Tu ji endamek ji wan î û te dest pê kiriye dest bi vê xebatê vir de hûn çawa dixebitin, rewşa we çi ye, hûn çawa plansaziyê xwe dikin bi kurtasî em dixwazin wan hîn bikin. Ser çava viya heşt roj em li vir in, beriya me ji ser navê partiyê Ji vanê heyetekî hebû. Ew çû jî em hatin. Em çar hev ji ser navê Genel Merkezê hatin. HDP ye ne? HDP Genel Merkez Emek Komisyonu olarak hatin. Heşt roj em li vê de re bi van hevala re hem di koordinasyona vila de dixebitin hem di aliyê aha erzaq belakirinê de Dixebitin. Yani çi li vê dera çi îş hebe, çi ew keve, em her çar heval jî bi vana re, bi van ewka re dikin. Li vira pireyewî yan ê li derve hatinin gerçekten gönüllî henin. Ji Mêrsînê, Îzmîrê, Kocaeliyê, Îstanbulê, Anqerê. Li Şirnex wî alî jî çend ciwan hatin. Şirnex diye henin. Şirnakê gelek zêde jî dixebitin. Çadir îşê de pir xweş dixebitin. Li vê dera dixebitin. Xên ji vana jî gelek ê depremzedê vê dera, gencê vê dera siva têne heya ê nîvê şevê bi me re vî xebatê dikin. Hevalê min niha me got li vira erzaq tê û diçe. Rojan yekem, duyem, sêyem em bêjin zêdetir dihat. Hêdî hêdî dibêjin kem dibe. Di vî alî de ti hişyariyek we, bangawaziyek we gelê me re heye? Yanî bira em bêjin ew erzaq tiştek pêwîst e ji bo vir. Bira domdar bikin bi wî alî de. Niha li vê dera dewlet zêde tişt nade vê dera. Yanî a hinek Gönüllü ê gönüllü evraqê wan eşya dişînin vê dere ew henin. Hinek belediya mezina şaredariya mezina Îstanbulê dişîne hina Kadıköy dişîne. Ewan erzaqana em jî li vê dere bela dikin. Li vê dere sixintikî pir mezin heye. Mesela îşkî pir zêde îhtiyacê wê heye. Rê hat qalkirin ji bo hevalê jin zêdetir em ê tiştê jin. Av pir zêde îhtiyacê wî heye. Milet ava nabînin. Li vê dera jî tune ye. Îhtiyacî vê dera pir mezin e. Yanî gida destê me de nema, ewk nema. Yanî özellikle gida tevû ewk mesela heyana bot hatibûn. Ana êdî bihar hat kes bota nikare têkiniyê xwe. Solên zivistan êdî ne hevce ye, êdî bihar e. Êdî êdî bihar e, bihar tiştê biharê were baş e, yek jî çadir. Yanî li van dera çadir tune ye. Em do çûn malekî çadirekî me ew kir danî. 15 hev di yek çadirekî çadirin li sera bû. Serayê vê dera jî ha laylon in. Laylon ser wî betanî avtibûn. Gava betanî avtibû ser ew darê tê de di hundir de giştî kûr bûbû. Yanî me ew xirab kir teze ji wana çadirekî danî hat. En zêde li vê dera ana îhtiyacek en mezin çadir e. Çadir kesinlikle çadir, av, tiştê hîjyen, gida madesî. Êdî ji vîya şûnda îş tiştê qisix îhtiyac tune zêde. Tirkiye ma tin vê dere mesela heşt roja de du tir sê tir ava çar bû çar. Yani beriya royê du tir dihat, royê ewk dihat ana royê va mesela du roja sê roja qet tir nehat. Ev ya sixintikî pir mezin e yani gereka pêla pêla jî yani texmîna min e yani ewka digerin ewk dikin em Devlet pêda pêda ew kî xwe çê dike li vê dere hazirliga xwe çê dike pêda pêda vana tasfiye dike ez divirim dibêje. Niyetekî wana wer tê xuyanê ya. Yani dilê ki aliyê goçberiyê de miletî vir goç bike here derva niyetê ku se jî. Yani goçkirinê zêdetir dibêje bira ew ka yani mesela çadir nade hinda mala wan. Bira têkevin çadir kentê ewk dikin têkevin wan derna ê göç dike bira göç bike ayrı bir mesele ama bira pirê wî têkevin ewkê. Kampê çadira. Kampê çadira millet jî ersê xwe, malê xwe, milkê xwe tek nakin. Di vir de sixintikî mezin heye wer heye. Spas mamo keda we sax be. Merhaba hevalım. Merhaba serçava. Qewet bijwe. Rehmel dayê babê de qet bi şer jî. Tu wek xebatkarek dildar tu li Şirneqê hûn hatine. Hûn çend kes wê çaxa hatin we çi xebat kir îro rewşa we çi em dixwazin bi kurtasî vana hîn bibin. Ewilî yekem hatine vê derê em 15 kes hatibîn. Piştî 15 kesa roja siyê de em man heft kes. Piştî hingî jî em man pênc. Me em ew pênc heval jî em hatin vê derê roja siyê em hatin vê derê. Heta em hatine vê rê me gelek siqintî kêşandin. Me xwe li hemî deran nivîsî ku em biçîn cihê Hatayê cihê depremê. Ewilî gele muşkîle bû me derketin heta em hatine vê derê. Di mahekê me çaxekê me xwe heta avêt vê derê û piştî hingê em hatin vê derê şîrketik me bî sponsor bû me bo em bo xelkê em zadî bidin xelkê. Me ewilî ew dest pê kir çi gava em man betal jî şev jî em çûn enkazê. Piştî enkazê jî çi derê em çûnê çi alî me tespît kirine ya dirûma wan nexweş. Me di bere xwe de dirûma wa ka kêmasî di wa çi bîn me ew jî bo temîn dikirin. Yanî çi ayla me dîte me dirûma wa ne baş di bin çadirê ve bî kêmasî di wa çi bîn me hemî tespît dikirin. Piştî me tespît dikirin em tatîn vê derê me tespît bîna wa tiştê di wa ka çi bûn hemî me me bo lêkê dan me dikirin erebê de me dibirin derê wa. Piştî vê em hatîn vê derê xelkê vê derê jî piçkî harîkariya me kir. Em hatîn vê derê mehelekê de mehela min man. Erebek hebî got ereba bi min bila we bitin piştî hîn vê harîkariya vî miletê me dikin. Ereba min jî bila bi we bitin. Hîn jî harîkariya vî miletê piştî dikin. Ereba min jî bila bi we bitin. Ereba xwe da me. Roja siyê were ereba wî jî gel me ye. Çî şolû û xebata me kire me pê ereba wî dikir. Me piştî me zad bir me pê ereba wî dibir. Me harîkariya miletê kiriba eynî me ereba wî dibir. Piştî em hatin vê cavê derê me piçkê milet me piçkê zadê we û kêmasî we piştî temam kirin. Milet genelde vê gavê kêmasiya we gelek çadir e. Hemî kes Zêdetir pêwîstî bi çadira heye û wekî dê tiştek te bîstê te dê. Gene vê gavê vê gavê hîjyen malzemesî gele muhîm e. Ya en muhîm tiştê hîjyen ye yê temîzîk e. Çunku însanê çadirê ve avayî tune ye, malzemeyî tune ye jiyana xwe dewam bikit. Û ji ber hindî en îhtiyac vê gavê temel çadir e, piştî çadirê jî temîzlîk e. Temîzlîk hîjyen malzemesî ye. Ji bo em bêjin ciwanên ku dixwazin werin piştgiriyê bidin vê xebatê, ti gotinên we hene? Bangawaziyek te ji bo ciwanan heye? Yê gêncê vê gavê bêtin, vê gavê harîkariya çadira, mesela yê bikaritin çadira bikitin, yê harîkariya miletê bikitin çadira, heke bişên çadira bo miletê çêbikin, dikarin bên vê gavê. Çiku gele hewce ye em vê ranageyîn, hinca rojê 20 çadira jî diborit heta em bo miletî em vedin, em çê bikin. Vê gavê ya kêmasî ew e, piştî hingê vê gavê hema ya çadira ne ya kêmasî. Em jî wekî hatine vê li derê me navê Şirnexê Gönüllü Grubu deyna ser xwe. Em Gönüllü Grubu hatin vê derê gel hevalê xwe. Hevalê me jî vê gavê em tenê ma me li vê derê. Her du hevalê me Piçkî sorunê to hebûn ji ber ailevî ew çûn. Vê gavê el vê derê me vêca ez piştî mam vê derê tenê em daya nişma Hatay deprem bölgesî me têkilî yê kir em vêca ya harikariya wa dikîn ew jî çi gava şolê wa û karê wa hebitin gazî me dikin em jî çin çadir hebitin îşê karêk hebitin em bo dikîn em ji bo vê derê bo vê miletî bo karî hatine vê derê çi ji destê me bêtin em ê bo vê miletî bikin. Ferq û cudahî nav me de nîne, miletê me de îcar nîne ev e ji xwe. Me ji xwe hesed kiriye em roja ewilî bên vê derê. Me hesed kiriye roja ewilî em bên Şirnexê, vê cihê depremê. Evêt em Şirnexê. Bes piçkê siqintî bû me derê xistin, me nikariye roja ewilî bên. Roja siyê de em vê derê ne û çi destê me hatibit me kiriye bê kêmasî. Ked xweş hevalê me. Keda we xweş be mala we ava xwe baş bin. Merhaba qewat pişt. Merhaba serçavan bi xêr hatin. Nav xêre de be. Mama nawn zûdek hûn li vir in. Em bêjin çend roj dek roj zêdetir e hûn li vir in. Xebata we yê li vir çi ye hûn çawa em bêjin dixebitin bi pergalik çawa hûn xwe digihînin kesên ku em bêjin erdhêje de madur bûn. Belê. Roja ewilkan dan serê de em li van deran e. Em hatine harîkariyê ser navê ser dilê xwe. Ser navê Hatay Deprem Dayanışması. Serê subê de em diradibin, saet heftan de em radibin. Pêşiya de em hevalan kom dikin, em roya xwe çawa çêkin, derbasiya xwe em dirustehî dikin. Ser wî çendê jî em xebata xwe berdewam dikin. Li van dera hîjyen heye, cihê paqijî heye, cihê kincan heye. Cihên erzaqan heye. Em li van deran ci çawa xizmeta miletî daxwaziya we çi bît em ser navê we em qeyda xwe çê dikin, qeyda xwe dirist dikin. Piştî wî çaxê jî erebêt me hene, erebêt xwe hevalêt me nav mehella de em tespîtêt xwe dikin û em belav dikin. Belê. Çend kes li vira dixebtin wek dildar? Li vê derê çawa? Vê derê hevalên me ji Stenbolê hatine, ji Îzmîrê hatine, hevalên me ji Kocaeliyê hatine, Edenê hatine, ji Kurdistanê hatine. Em li van deran ser navê ser dilê xwe hatine. Êdî jî miletê van deran hatine harîkariya me ji bo gelê xwe, ji bo miletê xwe. Ser wî çendê jî bi roj bi rojê rojek tê dibe 50, rojekê dibe 40 û ama dilê gelê miletî rex me ya, li ser me ya û ser karê me ya. Keda we sax be, mala we ava, qewat be ji we. Bi xêr hatin. Ser navê Hatay Deprem Dayanışması spasdariya we dikin. Ser seran hatin, ser çavan hatin. Yoldayken çünkü tekerbaşı bize bir konum attı. Temaşevanên me wek bernameya taybet ya erdhêja em îro jî hatin Hatayê, navçeya Hatayê Samandaxê. Bi rastî jî tofanek mezin li vir jî xistiye lê gel di nav xwe de plansaziyek çêkiriye û bi piştgiriyê gel milet hinekê em bêjin êşê xwe dipêçe. Tiştekê ji me dixwazin dibêjin ew tişt ne mesela heftekê mehekê nine dibê bi avayekî domdar piştgirî bê dayîn. Spas dikim.